Tirkiyeyê de hinek însan henin bê aqil in, bê însaf in û bê îman in ji eynî zeman de. Wan merivan tiştekî nijadperestiyê xerabî dikin. Dixwazin navbeyna Kurd û Tirk û wan welata xerab bikin. Em jî dibêjin wana ne însan in, wana ne zanan in, wana ne misilman in. Ji bo wî em tepkiya xwe dan nîşan. Me bir ew Serokkomara xwe jî, İçişleri Bakaniyê me me jî û Adalet Bakaniyê me jî me tewahî nîşan da. Me got tiştekî wisa em qebûl nakin û em ê tiştekî bikin înşallah. Nahêlin em dewlemendiyê welatê xwe bişîn bidin nîşan, nahêlin zarokên me bixwînin, nahêlin welat welat welatparêzên me heqê xwe biparêzin. Em jî hember wan dibêjin na, bisekinin, êdî bes e ji we re. Em dixwazin bi demokrasiyê, bi sivîl siyasetê, bi zanayiyê dewlemendiya xwe, heqê xwe, mafê xwe bidin nîşan û em karin ji bo wan şer bikin bi demokrasiyê re. Em wer difikirînin ser vê meselê re. Înşallah bê xwîn, bê şer. Fakat bi demokrasî, bi edalet, bi hukuk em ê înşallah bidin nîşan wan. Azerbaycan çi ise, Azerbaycan ji bo Tirka çi ise, Kurdistana Iraq jî ji bo me ew were ye. Gere em vê baş bizanibin. Em nikarin bêjin Azerbaycan ê me ye, Kurdistan ne ê me ye. Kurdistan jî ê me ye, Azerbaycan jî ê me ye. Em li vî aliyê de gerek dest hevdu bigirin. Bi heqê xwe, bi edalet, bi hiqûq. Eger wisa be her kes kazanmış dike, her kes yanî ji viya kar dike. Me cara yekemîn de ez li vê bûm. Em çûbûn elhamdulillah birêz Mesûd Berzanî jî me em hatin hevdû. Înşallah carek dinê jî înşallah ser ev pandemî piçikî xerabî çêkir ama dîsa çêbibe înşallah.